Xîlafeta çeteyên DAIŞ'ê di çar kîlometre çargoşe de asê maye û îro jî gelek sivîlên din hatin rizgarkirin. Şêniyên Minbicê daketin qadan û piştgiriya xwe ya bi Meclisa Leşkerî re nîşan dan. Rojnameya Wall Street Journal plana Amerîkayê ya ji bo herêma biewle eşkere kir. Leyla Guven di roja 85an a grevê de dibêje em tenê edalet û wekheviyê dixwazin. Li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Eyn Îsa meş hat lidarxistin. Ji navenda nûçan ya Ronayî TV dema xweş bibînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir niha jê berfirehiya nûçeyên me yên danê êvarî. Îro li bajarê Qamişlo teqînek pêk hat di teqînê de du jin birîndar bûn tê gotin ku birîna jinekê jî giran e. Li taxa Erbawiyê ya bajarê Qamişlo îro teqînek pêk hat. Di teqînê de her du jinên Nadiya Mihemed Şakir û Xedîce Hisên birîndar bûn. Nûçeganên me diyar kirin ku jinên birîndar li nexweşxaneya Dar El Şîfa ya bajarê Qamişlo têne dermankirin. Her wiha hate gotin rewşa Xedîce baş e û birîna Nadiya Mihemed Şakir giran e. Tê payîn ku têkildarî teqînê hêzên ewlekariya hundirîn jî daxuyaniyekê bidin. Belê niha ji qonaxa dawiya pêngava bagera Cizîrê. Qonaxa dawiya pêngava bagera Cizîrê bi hemû hêza xwe dewam dike herî dawî şervanan gelek sivîlên din ji cihê çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin û di nava wan de du jinên Êzdî û zarok jî hebûn. Jinên ku ji Şengalê hatine revandin piştî pênc salan ji tarîtiya çeteyan rizgar bûn. Jinên Êzdî dibêjin ew keyfxweş in ji ber ku ew ê li warê xwe yê pîroz vegerin. Xudanê xwe qut kirin û pîs bûn û kufar bûn ew. Gotin yek Rebbilalemîn nizane xêr xêr îslam xêr dewlet îslam derwex kitek Rebbilalemîn nas nake xêr wan înşallah heke ê girt ez ê ser jê kem bîn ez li vê derê dikujim. Ranyaya deh salî ji kîna xwe ya li hember çeteyan wilo dibêje, Pênc sal beriya niha dema çeteyên DAIŞ'ê êrişî Şengalê kirin, ew jî revandibûn û ji wê demê de heta niha di nava tarîtiya DAIŞ'ê de dijiya. Lê îro jiyana wê hat guhertin. Ew jî piştî ku şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk ew ji gundê Baxozê yê rojhilatî Dêra Zorê rizgar kirin. Tevî Ranya gelek welatiyên din jî hatin rizgarkirin. Di nav wan de du jinên Êzîdî hebûn. Buhar yek ji wan jinên ku îro hat rizgarkirin. Dayika pênc zarokan ev pênc sal in tiştekî li ser wan nizane. Ne dizane li kur in û ne jî dizane bê sax in yan mirî ne. Buhar dibêje beriya niha wê hewldana reva ji nava çeteyan kir lê bi ser neket. Ew yek bû sedem ku têkeve hepsê de. Lê wê yekê jî zêde dike ku pênc salên wê yên dawî bi tevahî wekî jiyana di hepsê de bû. Me xedamî dikirin û em li nêv aîla de wextê roja me weziandî em keftin aîla nêv aîla de bes wele me xedamî dikir û me şixul hemû kir tiştik nemayî yanî şixul feraq tişt hemû me kirin. Jina din a ku îro rizgar bû Meqbûla ye. Meqbûla dibêje çeteyan bav, bira, xal û apê wê kuştin û bi giştî ji eşîra wê zêdetirî 80 kesî kuştin. Jina 32 salî diyar dike ku îro pir kêfxweş e ji ber berê wê li warê wê ye lê bi tirs e. Ku mirovên wê ne li wir bin. Ez çim dixwe û xudanê xwe bigerihim. Ez nizanim kî sax e û kî ney sax e. Yanî ev pênc sal bitirin ne me esayekî kira û ne ez bi yekî re peyivî me. Wextê em ji Tilehferê derketîn em hatîn Sûriye, daka min li wir bû û gelekê tîşa a li ba DAIŞ'a bû. Ez nizanim heta niha ew jî ke sax e na sax e. Rizgarkirina van welatiyan nîşaneyeke têkçûna DAIŞ'ê ye ku halê hazir di rûberek gelek biçûk de maye. Bi sedan şêniyê navçeya Şedadê şeş cangoriyên Azadiyê ku di qonaxa dawî ya pêngava bagera Cizîrê de şehîd bûne, bi merasîmekê li goristanên şehîdan oxir kirin. Şervanên Qesedê Yasser El Hemûdî bi nasnav Aras Hesekê, Basim Ehmed bi nasnav Hogir, Ziyad El Selema bi nasnav Basim El Dêrî, Abid El Hemadî bi nasnav Hesên El Dêrî, Elî Elawî bi nasnav Elî Şedadê û Îsam El Selma bi nasnav Mihemed Şedadê di qonaxa dawî ya pêngava bagera Cizîrê de şehîd bûn. Bi sedan şêniyê navçeya Şedadê piştî wergirtina cenazeyên şehîdan bi karwanekê ber bi goristana şehîdan ya navçeyê veketin rê. Li goristanê piştî merasîma leşkerî li ser navê YPG û Meclisa Malbatên Şehîdan axaftin hatin kirin. Kesên axivîn soza şopandina xeta şehîdan nû kirin. Di dawiya merasîmê de cenazeyê şehîdan di nava sloganan de hate oxirkirin. Şervanên Qesedê heta niha bi dehhezaran sivîl ji destê çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin. Beşeke mezin ji van li koçberên kampa Holê ya başûrê Hesekê hatine bicihkirin. Lê ji ber zêdebûna hêjmarê di aliyê peydakirina Pêdiviyan de jî zehmetî hene û ji ber wê banga alîkariyê dikin, nûçegana me Raperîn Elî û kameraman Ronî Girbawî çûn kampê û li ser rewşa koçberan li kampê jî ji me re ev rapor amade kirine. Li Hecînê dibistan tune bûn, zarok li kolanan bûn, DAIŞ nedihişt em perwerde bibin. Şixlen Yûnesî heyt salî heta beriya vê bi mehekê zarokatiya wî weke hişmendiya çeteyên DAIŞ'ê lê hatibû reşkirin. Şervanên Qesedê Şixlen weke bi hezaran sivîlên din ji lepên DAIŞ'ê rizgar kir. Di wextekê de ku çeteyên DAIŞ'ê rojên xwe yên herî dawî jiyan dikin li Dêrezorê, şervanên Qesedê bi hezaran sivîl rizgar kirin û derbasî kampa Holê kirin. Ji lewra rêveberiya kampa Holê teqez dike ku zêdebûna şêniyên li vir ew bi hemû hewldanên xwe hewl didin ku wan bi cih bikin û pêdiviyên wan pêk bînin. Pêngava Bagera Cizîrê bi hemû hêza xwe li hember çeteyên li dijî mirovahiyê DAIŞ'ê dewam dike. Ji çarî Kanûna 2018 û heta niha zêdetirî 24058 kesên ku hatina rizgarkirin derbasî kampa Holê bûne. Rêveberê beşê têkiliyan ê kampê Nebîl Elî diyar kir ku li gor derfetên ku di destê wan de ne pêdiviyên sivîlan bi cih tînin. Kesên gitên li gelek ciyar derbas dibin heta meselen xiradê xwe dibin, xwarina xwe dibin, ava xwe dibin. Piştî wê mufawidî ku nat du dikevin hundirê muxeyem û li cem me dimînin heta gi em ca piştî wê piştî wê em wed'ê wan dan heta cê wan rêzgar bibin heta quwatê me yê Qesedê bêjin û wela bera xelk vegerin em wan çînin cê wan vedigerînin. 26 roj in Benan Abdullah ya Idlibî ji kabûsa DAIŞ'ê filitiye. Benan niha tevî çar zarokên xwe li kampê dimîne. Li vir pêdiviyên me pêk tînin, baş li me dinêrin û me diparêzin. Ez nizanim çi bêjim. Bi rastî ez wan gelek sipas dikim. Wan em qebûl kirin ku em ji cem DAIŞ'ê hatin, li vir em bi cih kirin û xwedî li me derketin. Li kampê Heyva Sor a Kurdî jî di nava liv û tevgerê de ye. Bi hemû beşên xwe rojê bi sedan sivîlan derman dike. Lê belê derfetên wan kêm in û nexweşên wan jî zêde ne. Û em giş kar dikin di vê dekê. Em laciîna em dermana ji war diwefirînin, em ilacê ji war diwefirînin. Vê fetrê gelkî nizûh pir bûye. Laciîn gelkî pir bûn li cem me. Bes em karin alîkariyê bi war bikin û em musaeda wan dikin. Kampa Holê yek ji mezintirîn kampên koçber û penaberan yên li Sûriyeyê ye. Rêveberiya Xweser beriya vê bi sê salan bi armanca pêşwazîkirina koçberan ava kir. Li gorî agahiyan heta niha DAIŞ'ê gelek sivîl li cem xwe asê hiştine û wan weke mertalên zindî bi kar tîne. Lê belê ji bo rizgarkirina wan şervanên Qesedê têkoşîneke mezin dikin. Li dijî gefên dewleta Tirk yên li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê şêniyên Minbicê daketin qadan û piştgiriya xwe ya bi Meclisa Leşkerî re jî nîşan dan. Ji bo diyarkirina piştevaniya xwe ya bi hêzên xwe re û li dijî gefên dewleta Tirk a li ser Bakurê Sûrî şêniyên Minbicê daketin qadan. Meş bi slogana, Şêniyên Minbicê baweriya xwe bi Meclisa Leşkerî ya Minbicê re nû dikin hat lidarxistin. Meş ji ber çerxereya El Şemis ya rojhelatê bajêr dest pê kir. Meş li ber dibistana El Xesaniyê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de li ser navê Meclisa Rêveber, Meclisa Minbic ya Leşkerî û Meclisa Jinê axaftin hatin kirin. Kesên axivîn diyar kirin ku ew bi serbilindî li rex hêzên Meclisa Minbic ya Leşkerî û Qesedê disekinin. Di dawiyê de Meclisa Malbatên Şehîdan û Saziya Malbatên Şehîdan tabloyek bi slogana Şêniyên Minbicê baweriya xwe bi Meclisa Leşkerî ya Minbicê re nû dikin diyarî Meclisa Leşkerî ya Minbicê kirin. Ev demek çêbû herêma ewle bûye mijara sereke di rojeva Sûrî û cîhanê de ji xwe bi gotina herêma ewle ya Serokê Amerîkayê re Tirkiye ke yekser keyfxweşiya xwe anî ziman û xwe hema yekser avît meydanê Seroka Meclisa Sûriya Demokratîk MSD Îlham Ehmed Ji got, Serokê Amerîkayê ji wan re teqez kiriye ku herêma ewle ji bo parastina Kurdan e û navê dewleta Tirkiyeyê jî tê re derbas nabe di li gorî rojnameyên Amerîkî ya herî zêde tê xwendin Wall Street Journal jî plana herêma ewle ya ku rêveberiya Trump plan dike eşkere kir li gorî îdayên rojnameyê Herêma ewle wê ji aliyê hêzeke din a rojavayî ango ji aliyê Fransa, Îngiltere û Awustralyayê ve were parastin. 19 Kanûna sala 2018 Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîka Donald Trump biryara vekişîna hêzên xwe ji Sûrî da. Piştî wê 13 Çile 2019 Trump behsa avakirina herêma bi ewle bi kûrahiya 32 kîlometre di bakurê Sûrî de kir. Ango tevahiya xaka Rojavayê Kurdistanê digre nava xwe. Ji bo herêma bi ewle jî îdiayek nû derket. Rojnameya Amerîkî ya herî zêde tê xwendin Wall Street Journal ev îdia derxist. Li gorî rojnameyê, Washington ji bo şerek di navbera Tirkiye û Kurdan de dernekeve, pîlan dike ku ji hêzên rojavayî koalîsyoneke nû ava bike û ev herêma ewle jî ji aliyê wan ve were birêvebirin. Rojname vê îdiayê dispêre berpirsekî payebilind ê Amerîkayê û dibêje, Wê herêm ji aliyê Fransa, Îngilterra û Awistralya ve were parastin. Washington li ser vê pîlanê pêşniyara alîkariya leşkerî jî pêşkêş kiriye. Amerîka ya ku hêzên xwe ji Sûrî dikêşe diyar dike ku ger pêwîst bike ew ê ji Iraqê bi awayekî lez destkarî û piştevaniya hêzên koalîsyonê bike. Li gorî nûçeya di rojnameya Duvar de Tirkiye bi awayekî tund li dijî vê pîlanê derdikeve û vê yekê red dike. Berpirsekî Ewropa li ser mijarê axivî û diyar kir ku ev yek pîlaneke baş e, lê heta niha nehatiye erêkirin. Di nûçeyê de bal tê kişandin li ser civîna şeşê Sibatê ku wê Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo bi dewletên cihê xwe di nava Koalîsyona Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê de digirin re bicive. Generalê Amerîkî Joseph Dunford û rêveberên Ewropayê li ser mijara pêleke din a koçberan ku çênebe jî li hev kirine. Li ser herêma ewle gelê Bakurê Sûrî roja yekem helwesta xwe diyar kiribûn. Di daxuyaniyên ji aliyê siyasî û leşkerî ve hatin dayîn jî herêma ewle ya di bin rêveberiya Tirkiyeyê de hatibû redkirin. Her wiha hatibû gotin ger herêm di bin kontrola koalîsyonê de be ew qebûl dikin. Doh jî di pêwendiyeke taybet a Seroka Meclisa Rêveber a MSD'ê Îlham Ehmed ji bo televîzyona me diyar kiribû ku Serokê Amerîka Donald Trump gotiye wê avakirina herêma bi ewle ji bo parastina Kurdan be. Îlham Ehmed da zanîn, rojevek ku herêma bi ewle di bin serweriya dewleta Tirk de be, li Amerîkayê tune ye. Lêkolînerê Emrîkî Michel Robin di sîta Washington Examiner de li ser Serokê AKP'ê Erdogan nivîsek belav kir. Li gorî Robin çar senaryo li pêşiya Erdogan hene, yek mirin, du surgin ya sêyemîn zindan û ya çarem jî darvekirine. Paşeroja Erdogan li Tirkiyê tarî ye. Bi vê manşetê lêkolînerê Emerîkî Michael Robin di sîta Washington Examiner de nivîsek belav kir. Michael Robin di nivîsa xwe de çar senaryo danîn pêşiya Erdogan. Ew jî mirin, surgun, zîndan an jî bi darvekirin. Robin wiha dibêje, Rêxistina Rojnamevanên Sînornenas Tirkiye wekî zîndana herî mezin a rojnamevanan li cîhanê bi nav kir. Gelê Tirkiyê ji vegotina gotineke şaş an jî henekekê ditirsin ku bibe sedema binçavkirin an jî zîndankirinê. Piştî 15 salan ku Erdogan serokwezîrtî kir û piştre serokkomarî, xuya ye ku bi desthilatdariya xwe bawer e. Lê bûyerên vê dawiyê li Tirkiyê rû didin, dihêle dema desthilatdariya wî li ber dawiyê be. Çawa? Tenê çar îhtîmal hene. Nivîskarê Emerîkî van çar îhtîmalan bi van gotinan tîne ziman. Merasîmeke cenazeyê ya fermî. Ev jî bi kêrî Erdogan tê. Piştî gelek salên ji feqîrtiyê niha serokê Tirkiyê xwedî maleke bi milyonan dolar e. Dibe armanca Erdogan a mayîna di desthilatdariyê de parastina mîrasa malbata xwe ye. Mirina xwezayî ku gelek dîktatorên li cîhanê wê texmîn nakin, dibe ku hêviya herî baş a Erdogan be. Surgun. Megalomanî ango dînîtiya xwe mezindîtinê ku zora Erdogan biriye hişt ku xwe di desthilatdariyê de bi ewle nebîne. Wê rojekê ev zext biteqe. Ger gelê Tirkiyê rabû wê çaxê Erdogan wê çi bike? Biryara herî baş ji bo wî surgun e. Zîndan. Ger Erdogan demeke dirêj di desthilatdariyê de li dijî çalakiyên sivîl be, ger ne xirabtir be wê xwe di zîndanê de bi salan girtî bibîne. Gelek bajarên Kurdan ên xirakirin dikeve çarçoveya sûcên li dijî mirovahiyê. Darvekirin, Wê Erdogan ne lîderê dewleta Tirkan ê yekemîn be ku tê zîndankirin. Ger edalet rê bide dibe ku bê darvekirin. Li dijî Adnan Menderes darbeyeke leşkerî pêk hat û di hevdehê Îlûna 1961 an ji aliyê artêşa Tirk ve hat darvekirin. Dewleta Tirk ya dagirker li gel planên guhertina demografîk hêzên taybet jî derbazî Efrînê dike. Her wiha çand û zîhniyeta çeteyên DAIŞ'ê li ser Efrîniyan ferz dike. Li aliyeke din şandeya hiqûqî ya belgeyên di derbarî binpêkirinên dewleta Tirk ya dagirker li Efrînê radestî Komîsyona Mafê Mirovan ya Navdewletî kir. Dewleta Tirk a dagirker ku ji hebûna xwe ya li Efrînê ditirse, hêzên nû sewqî Efrînê dike. Ajansa Hawarê ragihand ku artêşa Tirk a dagirker 200 endamên hêzên taybet anîne Efrînê. Li gorî çavkaniyê, beşek ji wan li bajêr û beşa din jî li gundên navçeya Şêrawa û Cindirêsê hatine bicihkirin. Malpera Çavdêriya Efrîn ragihand ku li navçeya Mabeta komeke çeteyên dewleta Tirk a dagirker cilên mîna cilên çeteyên DAIŞ'ê li xwe dikin û li qurziya kolanên navçeyê belav dibin. Malperê diyar kir ku ew li devê deriyê mizgeftan dermanekî bi ser çavên şêniyan de direşînin û wan derbasî mizgeftê dikin. Li gorî agahiyan berî çend rojan êdî li deriyê malan jî dixin da ku xelk biçin mizgeftan. Malpera Efrîn Post ragihand ku çeteyên dewleta Tirk muxtarê gundê Kerê yê Bilbilê yê bi navê Selah Henîf Betal revand û birin cihekî nediyar. Her wiha heman çeteyan piştî girtina muxtar berê xwe dan gundê Qota ya heman navçeyê û heft şênî ji pişt firneya gund girtin. Ji her heft şêniyan navê sê kesan wiha ne, Nîdal Hisên Sîdo, Reşîd Remezan Sîdo û Cemîl Menan Sîdo. Li aliyekî din jî çavkaniyan diyar kirin ku şandeyeke ji heft rêxistinên mafê mirovan û sivîl ên Kurd duh hevdîtineke li gel Netewên Yekbûyî li Cenevre pêk anîn. Şandeyê, belgeyeke derbarê rewşa Efrînê radestî Komîteya Lêkolînê ya Navdewletî û Komîsyona Mafê Mirovan yên Netewên Yekbûyî kir. Herwiha şandeyê banga bidawîkirina dagirkeriyê kir. Fermandarê Meclisa Leşkeriya Babê Cemal Ebû Cuma ragihand ku kombûna malbatên bajarî Babê ji aliyê şêniyên herêma Babê ve weke gaveke erênî li dijî hewldanên dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên wê ye. Fermandarê Meclisa Leşkerî ya Babê Cemal Ebû Cuma têkildarî geşedanên dawî ku li bajarê Babê rû dane ji Ajansa Hawarê re axivî. Cemal Ebû Cuma kombûna şêniyên Babê li dijî dagirkeriyê weke gavek erînî bi nav kir. Şahadna ketr al-intihakat fi medînet al-Bab û Rîfa. Komên çeteyên girêdayî dagirkeriya Tirk gelek binpêkirinan derheqê şêniyên herêmên ku dagir kiriye de pêk tînin. Kombûna şêniyên Babê bi vî rengî li dijî binpêkirinên dewleta Tirk li herêmê bersiveke bihêz e. كان هناك اجتماع ورفضوا رفض قطعي ممارسات المرتزقة وممارسات الاحتلال التركي على هذه المنطقة. Cemal Ebû Cuma destnîşan kir ku malbatan di civînê de diyar kir ku ew êdî binpêkirinên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê qebûl nakin û wiha anî ziman. من قبل المرتزقة ضد الأهالي المدنيين. Malbatan bawayekî zelal û eşkere ragihandin ku ew ê bûyerên revandin, talankirin û kuştinê bi dawî bikin û wê jiyanekê bi rûmet ji xwe re biafirînin. Ev yek li dijî dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê gaveke erênî ye. Îcabî cidden taban. Cemal Ebû Cuma destnîşan kir ku kombûna gel bi vî rengî nîşaneya hişyariya gel, raperîna wan li dijî zilmê ye. Şênî êdî di wê baweriyê de ne ku eger hevgirtina xwe ava nekin, gotinên xwe nekin yek, tecrûbeya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî weke nimûneyeke azadî û rûmetê nepejirînin wê nikaribin ji dagirkeriyê xilas bibin. ولا يقبلوا الوجود التركي في المناطق المحتلة الاحتلال التركي. Fermandarê Meclisa Leşkerî ya Babê Cemal Ebû Cuma bang li şêniyên bajarê Babê kir ku yekrêzî û hevgirtina xwe xurt bikin û dagirkeriyê biqewrînin. كلامنا إلى أهالينا في مدينة الباب بأن الأرض لنا. Ev ax axa me ye. Em dest jê bernadin. Em ê berxwedana xwe li hember dagirkeriya Tirk û komên çeteyên girêdayî wê heta rizgarkirina xaka xwe ji wan bidomînin. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova di kongreke çapemeniya heftane de têkildarî rewşa li Sûriyê axivî. Zakharova diyar kir ku çeteyên Heyhet Tehrîr Şam li Idlibê herêmên derdorê topbaran dike û hişyarî da ku êrişî nuqteyên hêzên rejîma Sûriyeyê bike. Xalên girîng ên di axaftina Zakharova de wiha ne, Moskwa ji ber hewldanên terorîstanê yên çêkirina şanoya bikaranîna kîmyawî li dijî sivîlan li Sûriyê bi fikar e. Çeteyên Heyhet Tehrîr Şam yên li Idlibê herêmên dewrûberê topbaran dikin û hêzên xwe li nuqteyên şer yên bi hêzên rejîmê re kom dikin. Moskowa bi lez û bez ji Washingtonê daxwaz kir ku herêma Tenef û Sûrî vekişîne û radestî Şamê bikin. Moskowa rewşa kembax a koçberên kampa Rukbanê dixe sitoyê Amerîkayê. Dirêjtirîn çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger di dîroka têkoşîna Kurdistanê de ya hevseroka KCD'ê Leyla Guven e ku di roja xwe ya 85an de ye. Guven ji ajansa France Pressê re axivî û got, Em demokrasî, mafê mirovan û edaleta wek hev dixwazin. Her wiha parlamenterên HDP'ê li avahiya KCD'ê bi heman armanc û daxwaza Guven çalakiya nobedê dan destpêkirin. Berxwedana Hevseroka KCD Leyla Guven a greva birçîbûnê ya bêdem û bêdûrveger ku bi armanca şikandina tecrîda ser Rêber Ocalan dest pê kiriye, di roja 85an de ye. Leyla Guven a ku 25ê Çileyê serbest hate berdan jî çalakiya xwe li mala xwe didomîne. Çalakiya Guven di qada navnetewî de deng vedide. Îro Ajansa France Press hevdîtineke ku bi Leyla Guven re kiribû weşand. Guven di nava axaftina xwe de bi ajansê re daxwazên xwe wiha rêz dike. Min mirin da ber çavên xwe û min wisa dest bi grava birçîbûnê kir. Rewşa min ne pir xerab e, lê li gorî temen û çalakiya min, min bawer nedikir ku encameke wisa derkeve holê. Guven got, Tekane daxwaza wê heye û ew jî wiha anî ziman, Divê tecrîda li ser Ocalan were rakirin. Ji ber ku destûr nayê dayîn ku xizm û parêzerên Ocalan biçin serdanê bikin. Goven diyar kir ku hevdîtina Mihemed Ocalan a bi birêz Ocalan re têrê nake. Hevseroka KCD'ê Leyla Goven di dawiyê de wiha got, Min di tarîtiyê de qêrînik ava kir. Em çi dixwazin? Em demokrasî, mafê mirovan û edaleteke wek hev dixwazin. Parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, li avahiya KCD'ê ji bo destekê bidin çalakiya greva birçîbûnê ya li dijî tecrîdkirina Rêber Ocalan çalakiya newbetê dan destpêkirin. Newbet her roj bi tevîlbûna du parlamenterên HDP'ê wê bidome. Bi tevîlbûna parlamenterên HDP'ê Dersim Dag, Salîha Eydenîz, Semra Gozel, Ridvan Turan, Mûsa Faris Oglerî, Tûlay Hatîm Oglerî û namzetê şarederiyê yê HDP'ê yê Amedê Selcûk Mizraklî dest pê kir. Leyla Guven bi riya telekonferansê ji beşdarên çalakiyê re axivî û got, Di nava faşîzmê de hûn dibêjin qiral tazî ye û tê dikuşin. Têkoşîn û karê we ji nava gel tê û yekser bandorê li gel dike. Ev rê çiqasî zehmet bibe bila bibe. Em ê bi ser bikevin. Bi heman armancê çalakiya girtiyên siyasî yên pkk û PAJK'ê di roja 47an de didome. Çalakiya greva birçîbûnê ya li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Başûrê Kurdistanê jî dewam dike. Berxwedana endamê Meclisa HDP'ê ya li Hewlêrê Nasir Yağız di roja 72an de ye. Her wiha çalakiyên li Hewlêr, Silêmanî, Şengal û Wargaşê Rostem Cûdiya Mexmûrê didomin. Endamên Meclisa Îştarê jî li ber Navenda Neteweyên Yekbûyî ya li bajarê Hewlêrê jî di çalakiyê de ne. Çalakiyên greva birçîbûnê li Başûrê Kurdistanê berdewam dikin. Berxwedana endamê Meclisa HDP'ê ya li Hewlêrê Nasir Yagiz di roja 72yemîn de ye. Li gorî agahiyên nûnertiya HDP'ê dane roj bi roj rewşa tendirustiya Yagiz xirabtir dibe. Lê Yagiz bi israr e ku çalakiya xwe dewam bike. Endama Meclisa Îştar Fîdel Tok jî li Wargeha Penaberan a Şehîd Ristem Cûdî ji bîstê çileyê ve li dijî tecrîdê di greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger de ye. Çalakiya li bajarê Silêmaniyeyê jî di roja xwe ya 49an de ye. Doh koma 25emîn çalakî dewr girt. Komeleya Karkerên Mezopotamya têkildarî mijarê raporek amade kir. Wê di nava çend rojan de raporê bigihîne partî û rêxistinên li Başûrê Kurdistanê. Rapor bi ser navê Ji bo li Tirkiyê aşîtî û demokrasî pêk were, divê tecrîda li ser Ocalan bi dawî bibe. Tê de qala azadiya Rêber Ocalan û tecrîda li ser tê kirin. Endamê Komeleya Karkerên Mezopotamya Fexrî Rûnî li ser mijarê axivî. Li ser vê tecrîda giran ya 20 salî em wek Saziya Karkerên Mezopotamya me li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê dosyayek dirust kiriye. Em ê dosyayê xwe pêşkêşî hizb û rêxrawayê medenî li Başûrê Kurdistan bikin. Nava dosyayê me de em bijin tecrîda ser Rêber Apo heye. 20 sal e tecrîd hatiye kirin, tecrîd çi astê de ye. Dîsa em bijin birêz Ocalan 20 sal e li bo aştî û azadî çi kiriye. Nava raporê me de, dosyayê me de ev heye. Çalakiyên li Şengal û Wargeha Mexmûrê jî bi dewrgirtina koman dewam dike. Li alîkî din jî endamên Meclisa Îştar a Wargeha Mexmûrê li ber avahiya Neteweyên Yekbûyî ya li bajarê Hewlêrê di çalakiyê de ne. Komîteya Jinên Başûr a Pêngava Azadî ji bo Rêber Apo di salvegera şehadeta Viyan Soran de silav ji çalakgerên greva birçîbûnê bi taybetî Leyla Guven re şandin û gotin, Çalakiya Viyan Soran li Başûrê Kurdistanê bû dengek li dijî bêdengiyan. Greva birçîbûnê ya bêdawî û bêdorvegeriya li bajarê Fransa Strasbourgê jî di roja 47an de ye. Hilbijêrên Ewropî û gelek kesên din jî serdana çalakgeran kirin. Çalakiya bêdawî û bêdorvegeriya li Strasbourga Fransayê bi berxwedaneke xurt di roja 47an de didome. Îro jî bi dehan Kurdistaniyên li bajarên cuda yên Ewropayê serdana çalakgerên li Strasbourgê kirin. Doktor Fahreddîn Gulşen diyar kir ku serdana ji bo çalakvanan di heman demê de hêz û moralê jî dide çalakvanan. Rewşa çalakgeran a tenduristiyê jî giran bûye. Ji ber zêde kîlo kêm kirine, çalakvan bêhalî, westiyan, neyeksanbûna nebzê û ritmiya dil, kêmbûna şekir û gelek sempotên din jî dewam dike. Di kontrola herî dawiyê de Doktor Gulşen anî ziman ku rewşa Yüksel Koç, Kerem Solhan, Ayvaz Ece, Gülistan Îke û Kerem Yilmaz jî giran in. Lê tevî vê rewşê bi israr in çalakiya xwe bidomînin. Her wiha ji gelek welatên wê bi dehan kesayetên enternasyonalîst bi daxwaza ji Ocalan re azadî ber bi bajarê Fransa Strasbourgê ve bimeşin. Meş û mitîngên herî mezin ji wê li Strasbourgê were lidarxistin. Meşa dirêjîn bi pêşengtiya Kongreya Civaka Demokratîk ve têne organîzekirin wê nehî Sibatê ji milê Basel û Mannheim ê û yazdehî Sibatê jî wê li Luksemburgê dest pê bike. Berê çalakiyên greva birçîbûnê li her devera Ewropayê belav bûye û piştgiriyên bi çalakiyê re jî zêde bûne. Şaredariya bajarê Kombaso yê Îtalyayê ji ber têkoşîna Ocalan a ji bo aştî, demokrasî û edaletê yên li Rojhilata Navîn welatîbûyîna rûmetê dan Ocalan. Her wiha endamên Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî bi daxuyaniyekê dest bi çalakiya nobedê kirin. Parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan hdp jî li avahiya KCDK'ê ji bo ku destekê bidin çalakiya greva birçîbûnê bi daxuyaniyekê dest bi çalakiya nobetê kirin. Çalakgeran diyar kirin ku tecrîd binpêkirina herî giran a mafê mirovan e divê tecrîd rabe. Daxwaza Leyla Guven û hevalên me yên di greva birçîbûnê de nîşaneyên aştî, demokrasî û biratiyê ne. Li aliyekî din endama Meclisa Şaredariya Bajarê Mezin a Parîsê û hevokordînatora giştî ya Partiya Çep ji welatbûyîna bajarê Parîsê kirin ku rûmetê bidin Guven û bixin di bin parastina xwe de. Li Komara Edigeyê ya Federasyona Rûsyayê ku gerava birçîbûnê di roja şeşan de didome ji aliyê komek nû ve dewr hat girtin. Ji ber têkoşîna Rêber Ocalan a civakeke azad û demokrat ji aliyê Îtalyan ve hêjayî xelata rûmetê hat dîtin. Şaredariya bajarê Campobasso yê Îtalyayê bû yek ji wan şaredariyan ku welatîbûna rûmetê dan Ocalan. Şaredaran gotin ji ber têkoşîna Ocalan a ji bo aştî, demokrasî û edaletê yên li Rojhilata Navîn welatîbûna rûmetê dan Ocalan. Di salvegera bîstan a komploya navneteweyî de jî bi navê Çareseriya Krîza Rojhilata Navîn ramanên Rêber Ocalan e dê li Kamaraya Lordan a Îngilistanê di panzdehê Sibatê de konferansek were lidarxistin. Di konferansê de wê rola Rêber Ocalan, Konfederalîzma Demokratîk, krîzên navdewletî û îşkenceya li Îmraliyê were nirxandin. Rêveberê Şêwirmendiya Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî Jan Ziegler berxwedana çalakgerên greva birçîbûnê weke helwesteke biromet pênase kir. Ziegler ragihand ku dewleta Tirk mafê mirovan binpê dike û got, Lazim e Abdullah Ocalan azad bibe. Alîkarê Serokê Desteya Şêwirmendiya Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî û civaknasê navdar Jan Ziegler ku yek ji hevalên herî nêz ê şoreşger Che Guevara bû, çalakiyên grevên birçîbûnê ku bi pêşengiya Leyla Guven tê kirin ji ANF'ê re nirxand. Ziegler berxwedana Guven û hevalên wê wekî helwesteke bi rûmet bi nav kir û wiha got, Çalakiya wan pir bi wate ye. Daxwaza wan rewa ye. Ne tenê tecrîd bê rakirin, divê Ocalan jî azad bibe. Gelek dewletên rojavayî pkk weke terorîst dibînin. Ev nêzîkatiyeke beredayî ye. Eger DAIŞ niha têk çûbe, ev yek bi saya Kurdan û bi taybet bi saya jinên Kurd pêk hat. Bila kes xwe li vê serkeftinê neke xwedî. Berxwedan, fedekariya ji bo azadî û baweriya Kurdan kir ku DAIŞ biqede. Ji vê jî wêdetir pkk tevgereke azadiyê ya neteweyî ye. Li dijî înkar û tinekirina gelekî ku xwedî şaristaniya herî dewlemend a cîhanê ye ji bo azadiyê têdikoşe. Min berê jî gotibû pkk tevgereke rewa ye. Lîderê vê tevgerê jî Birêz Ocalan e. Ziegler li dijî bêdengiya Ewropayê jî nerazîbûn nîşan da û wiha dewam kir, Divê hikûmet û saziyên Ewropayê yekser bikevin nava tevgerê. Girîng e polîtîkayên ku destekê didin faşîzma Erdogan bi dawî bibin û hêzên Ewropa piştgiriyê bidin Kurdan. Li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven re jinên li navçeya Eyn Îsayê daketin qadan û meşek li dar xistin. Jinan gotin Leyla Guven sembol û mînaka berxwedana jinên azad e. Çalakiyên greva birçîbûnê yên li Serêkanî û Tebqayê jî dewam dikin. Bi armanca şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven, Tevgera Jinên Ciwan yê navçeya Eyn Îsayê meşek li dar xistin. Meş li sûka navçeyê veguherî mitîngê. Di mitîngê de li ser navê Meclisa Ciwanên Sûriya Demokratîk, Desteya Rêveber a Meclisa Sûriya Demokratîk axaftin hatin kirin. Di axaftinan de hate diyarkirin ku hemû jinên cîhanê destek didin Leyla Guven û li dijî faşîzma Tirkiyê disekinin. Piştre bi navê jinên ciwan ên Meclîsa Ciwanên Sûriya Demokratîk daxuyaniyek hat dayîn. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Heta ku armancên me pêk werin em ê çalakiyên xwe bidomînin. Meş bi sloganên silavdayîna berxwedana jinên azad bi dawî bû. Bi heman armancê konên geravên birçîbûnê yên li bakurê Sûriyê hatibûn vedan didomin. Konê çalakiya geravê ya li Tebqeyê di roja pêncan de ye. Îro 40 endamên Komîteya Aborî, Çand û Huner û Perwerdeyê beşdarî geravê bûn. Di çalakiyan de Rêveberiya Jinan daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku geravên birçîbûnê dê bi îradeya jinan û gelên têkoşer bi ser bikeve. Piştî daxuyaniyê Hevserokê Komîteya Aborî a Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a Herêma Tebqayê Ehmed El Silêman axivî û helwesta şîniyan pîroz kir. Her wiha çalakiya gerava birçîbûnê ya li Serê Kaniyê jî di roja duyemîn de dewam dike. Çalakgeran teqez kirin ku wê çalakiyên wan heta tecrîd bê şikandin dewam bikin. Gelê Şengalê li dijî girtina korîdora mirovê ya di navbera Şengal û Rojava de berê xwe dan çalakiya konvedanê ya li ber korîdorê. 15 Kanûna 2018 korîdora mirovî ya di navbera Şengal û Rojava de ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hate girtin. Piştî nerazîbûnên Şengaliyan, hikûmet neçar ma ku bi awayeke demkî be û soz dabû ku ew ê vê korîdorê vekirî bihêlin. Lê piştî demekê korîdor bi temamî girt. Ji bo korîdor were vekirin û bi fermî were qebûlkirin, Şengalî ji 24 ê Çileyê ve çalakiya konvedanê li ber korîdorê dane destpêkirin. Îro gelê Şengalê ji bo piştgiriyê bidin çalakiya konvedanê û xwepêşandaneke hevbeş li ber korîdorê mirovî li dar bixin berê xwe dan korîdorê. Artêşa Iraqê hêzek kişandin pêşiya wan û girseya gel li nêzî gundê Barê yê Şengalê dane sekinandin. Lê Şengalî bi hêrsa xwe nuqteyên artêşa Iraqê derbas kirin û derbasî sînorê Rojava bûn û ji rayedarên daxwaz kirin ku korîdora mirovî vekin. Rayedarên Iraqê jî diyar kirin ku ew ê daxwazên wan bibin cihên peywendîdar. Çalakvkaniya her wiha çalakvanên kon diyar kirin ku heya korîdor neyê vekirin wê çalakiya xwe jî bidomînin. Li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiye li Başûrê Kurdistanê hêrsa gel bi dawî nabe. Hêjmareke zêde ji rewşenbîr, nivîskar û siyasetmedarên Başûrê Kurdistanê li ser mijarê daxuyaniyek dan di daxuyaniya hevpar de daxwaz hate kirin ku dawî li dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê were anîn û ji bo vê jî bang li hikûmeta herêmê û hêzên Kurdî hate kirin. 54 rewşenbîr, nivîskar, çalakvanên siyasî, rojnamevan û hunermendên ji Başûrê Kurdistanê li ser hebûna artêşa Tirk a li Başûrê Kurdistanê daxuyaniyeke hevpar dan. Rewşenbîran di daxuyaniya xwe de xwestin baregehên Tirkiyê ji xaka Başûrê Kurdistanê bên derxistin. Di daxuyaniyê de helwesta hikûmeta Başûrê Kurdistanê hate rexnekirin ku ne li gorî daxwaza gel lê li gorî daxwaza dagirkeran tev digere û gotin, Piştî bûyerên Şêladizê Serokê Hikûmeta Herêmê di daxuyaniyekê de gefên tund li xwepêşandanan xwar. Dazgehên desthilatê yên li Duhokê yekser bi dehan çalakvan û rojnamevan li seranserê Behdînanê binçav kirin. Saziyên ragihandinê û xebatkarên çapemeniyê girtin. Niha jî gelê Behdînanê ji ber helwesta dazgehên ewlehiyê û sîxurên mîta Tirk di bin gefan de ne. Rewşenbîrên Başûrê Kurdistanê di dawiya daxuyaniya xwe de ev daxwaz kirin. Em daxwazin xelkê deverê rewa û qanûnî dibînin. Ev daxwaz daxwazin tevahiya xelkê Kurd û Kurdistanê ye. Divê dewleta Tirk a dagirker guhdar bike, bingeh û qereqolên leşkerî û sîxurî yên xwe ji xaka Kurdistanê derxînin. Hemû çalakvan û rojnamevanên girtî yên li Behdînanê bêne azadkirin. Sînorek ji bo dazgehên emniyetê yên hikûmeta herêmê bê diyarkirin. Derfet bên afirandin ku rojnamevan û dazgehên ragihandinê bi azadî karê xwe bikin. Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezai Temelî di danasîna namzetên hevşaredariyên Dêrsimê de axivî û got, Divê teqez û demildest tecrîd li Îmraliyê bê rakirin, em ê bersiva herî xurt jî di sindoqan de bidin faşîzmê. Sezai Temelî diyar kir ku wê mil bi mil bi gel bi hev bibin yek hêz û wiha got, Em ê bi hev re faşîzmê têk bibin. Bi tecrîdê aştî û demokrasî ji Tirkiyeyê dûr bikeve. Hemû Tirkiye hatiye tecrîdkirin. Ji bo şikandina tecrîda Tirkiyeyê em ê bi hev re têbikoşin. Bi qeyûman rêvebirina wê xwe faşîzmê ne. Daxwazên faşîzmê bi sazî bikin. Ji bo vê yekîtiya hêzên ya li Dêrsimê girîng e. 31 Adarê em ê bersiva herî xurt li ser sindoqan bidin faşîzmê. Temelî diyar kir ku qeyûm cudahiyê li ser herêmên tune dihesibîne û got, Divê em qeyûman wisa ji vir paqij bikin ku careke din hatina van deran neyê aqilê wan. Em bi bawer in dê di 31 Adarê de ji wan sindoqan daxwaza aştî, demokrasî û azadiyê jî bi ser bikeve. Li Venezuelayê şerê desthilatdariyê dewam dike doh bi dehhezaran alîgirên lîderê opozisyonê Guaido daketin meydan û bang li artêşa welat kirin ku li dijî Maduro bibin xwedî helwest. Di serî de paytexta Caracasê li gelek navendên Venezuelayê bi slogana Na ji diktatoriyê re û Serok Guaido xwepêşandaneke mezin hatin kirin. Bi dehhezaran kesên beşdarî xwepêşandanan bûn, bang li artêşê kirin da ku destekê nedin Maduro. Di meşeke li paytexta Caracasê de nameya lîderê opozisyonê Guaido a ji fermandariya artêşê re şandî hate xwendin. Di nameyê de wiha tê gotin, Kesên ji bo wê û malbata wê dadikevin meydanan nekujin. Di vê navberê de hate îdiakirin ku di navbera Guaido û artêşa Venezuelayê de hevdîtinên veşartî pêk hatine. Di hevdîtinê de Guaido ji bo pêvajoya heyî îşaret bi rola girîng ya artêşê kiriye. Bi boneya belavkirina bawernameyên endamên beşa hemşîretiya xwendekarên Akademiya Tenduristî ya Rojava şahiyek li dar xistin, bi dehan bijîşkên ji beşên cuda û xwendekarên tenduristiyê di şahiyê de amade bûn, her wiha yekemîn kovara tenduristiyê ya Rojava jî hate pîrozkirin. Bi boneya bidawîbûna dewreya sêyemîn a hemşîretiyê li Serêkaniyê û werza yekemîn ya li bajarê Qamişlo, her wiha derxistina yekemîn kovara tenduristî ya Rojava şahiyek hat lidarxistin. Li hola Rewabê ya Qamişlo bi dehan bijîşkên akademiyan û xwendekar amade bûn. Hemû şagirtê me ê ku wê dewrê xelas kiribûn li ana li seranserî Rojava û Bakurê Sûrî di nav kara hem di Heyva Sor a Kurd de hem jî li nexweşxaneyê me kar dikin. Dema Kobanê wîro jî Efrîn dolatên zeytûna de welatên agir. Xwendekaran bawernameyên xwe wergirtin. Di şahiyê de sinevîzyonek li ser jiyana xwendekarên Akademiya Tenduristiya Rojava hate pêşandan. Ez tevlî akademî bûm. Armanceke me hebû ku ez zêde pêş bikevim û gava ku ez ketimî min îstîfada gelek dî û ez dixwazim şagirtan ji ê tenduristî werin dikevin akademî ji ber nas bikin. Tenduristiya rast çawa ye? Gelek mewad standin wekî ilmil xeliyê me stand, ilmil nisuj me stand, me kîmya heyewiyê stand, kîmya edwiyê me stand, me fîzya stand, me ilmil wîrasê stand, me mewadê xwe jî giş bi dawî kirin taban doktorê me jî ji doktorê me yê vê derê yê Rojava ne ji her cihî dihatin Muhaderê me didan me me perwerde dikirin. Avakirina akademiyên tenduristiyê sala borî ji gavên herî mezin ên Rêveberiya Xweser bûn. Êdî bi riya van akademiyan nexweşxane û navendên tenduristiyê dikarin werin birêvebirin. Û ev diyarî ji me wek şagirtên akademiyê. Xîlafeta çeteyên DAIŞ'ê di 4 kîlometre çargoşe de asê maye û îro jî gelek sivîlên din hatin rizgarkirin. Şêniyên Minbicê daketin qadan û piştgiriya xwe ya bi meclisa leşkerî re nîşan dan. Rojnameya Wall Street Journal plana Amerîkayê ya ji bo herêma bi ewle eşkere kir. Leyla Guven di roja 85an a grevê de dibêje em tenê edalet û wekheviyê dixwazin. Li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Eyn Îsa meş hat lidarxistin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya danê êvarê em dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê ango saet 11 em bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.